Xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind, ez dixwazim ji we re bêjim ku Kurd bi çi têne xapandinê. Bi gorî tesbîta min Kurd bi sê tiştan pir hatine xapandin û hê jî têne xapandin. Çi ne ew her sê tiştana, Îslamiyet, sosyalîzm û demokrasî. Dema em Kurd behsa mafê xwe dikin, wekî ziman û wekî çanda xwe, birayên me yên din hema bi sê tiştan li hember me derdikevin. Mixabin gelek Kurd jî ji cîranên me zêdetir bi vê propagandayê tên xapandin û vê propagandayê jî bi kar tînin, belav dikin, diparêzin. Yek, dibêjin em hemî Misliman in, dînê me yek e, qîbla me yek e, li me hemiyan zilm dibe, Kurdino werin em hemî kar bikin, milê xwe bidin hevdu, dema Îslam li hemî alema Îslamê bû hakim, Kurd jî digihîjin mafê xwe. Dudo. Heya Sovyet hilneşiyabû sosyalîzm hêvî bû boy gelekî miletan. Her wiha boy hinek kurdan jî. Wan dema dixwestin belku rê tê de heba. Lê piştî têkçûna sosyalîzmê hê jî li ser eynî fikrê ne. Kurdino werin em dest bidin hevdu, bila sosyalîzm û komînîzm li cîhanê bibe hakim ê Kurd jî digihîjin mafê xwe yê sisya, demokrasî. Lewra ew xeyalên digotin Îslam bibe hakim, komûnîzm bibe hakim ew xeyala tev şikestin. Îca niha demokrasî bûye hêvî ji bo Kurda. Niha jî dibêjin Demokrasî di dinyayê de mode ye. Her kurdek, her rêxistin û saziya kurda wisan bûne aşiqê demokrasiyê, îja ne tenê ji xwe re jî, ji hemî dinyayê re demokrasiyê dixwazin. Heya xwe serqot û pêxwaz kirine demokrasiyê tînin hemî dinyayê. Ku demokrasî li cîhanê bû hakim, problema kurda jî çareser dibe. Em li hepsê de bûn. 95, 96 a de roja heyt saet deh saet dersa sosyalîzm û û tiştê wisa dihat gotinê. Ez naxwazim giştî bêjim. Îca min ji hevalekî re got, hevalê berpirsyarê hero ders dixwend. Got heyra ma anîna sosyalîzmê temamê cîhanê barê ser milê Kurda ye. Em ê bixebitin dinyaya giştê têkin sosyalîst, em ê pêşî Kurdistaneka sosyalîst çêkin ji bona bibin mînak tirk dibin örnek ji dinyayê re. Allahim ya Rabbî min got yanî em mecbûr in em pêşî di xwe de vî tiştî îcra bikin. Dinya niha giş çawa ye em jî wisa bira zimanê me serbest be em bi xwe xwe îdare bikin bes e yanî bi îdeolojiya nekevin Bi min dikeniyan digotin tu meleyê hişê te ewqasa nagire. Îca ez dixwazim pirsekî ji we bikim. Gelo çima kurd fêm nakin û pirskin ji van rêbera re bêjin? Çima her milet li hêviya hakimiyeta îslam, sosyalîzm û demokrasiyê nasekine? Hemî mafên xwe bi destên xwe dixin, çima gerek Kurda li benda hakimiyeta îslam û sosyalîm û demokrasiyê bidin sekinandinê? Çima miletekî din nasekinin li hêviya van sîstema, çima dixwazin Kurda li hêviya van sîstema bidin sekinandinê? Gelo we ji qev pirsa ji xwe kiriye? An hûn bersiva vê dizanin? Bersiva wê ez dizanim. Emrê min 66 sal e, ji tecrûbeyê xwe, ji micadela xwe, ji têkiliyê xwe yê bi însanan re, min dît ku ne îslam, ne sosyalîzm, ne jî demokrasî bi tu awayî nabe hakim. Sirf pê me dixapînin ji xwe re zeman qezenç bikin. Hêvîdar im me ji hevdu fêm kiribe. Emanetê Xwedê bin, bimînin xêrxweşiyê de.